Temaşevanên hêja ez ê niha ji we re behsa rêkeftineke veşartî di navbera Îsraîlê û hikûmeta Sûriyê de ku çêbûye bikim. Yanî her du alî bi fermî behsa wê rêkeftinê nakin lê medyaya Îsraîlê eşkere dibêje. Meselen televîzyona Îsraîlî Kanal 12 dibêje ku rêkeftinek heye û ew rêkeftin bi navbênkariya Amerîka çêbûye. Li gora ku ew kanala televîzyona Îsraîlî behs dike dibêje li gora rêkeftinê yanî li gora maddeyên bendên rêkeftinê behsa hinekan em ê bikin. Bêguman ji ber ku rêkeftin dirêj e lê xalên sereke ku min dîtin min xwest hûn jî bizanibin çi ne. Meselen yek ji wan maddeyan yek ji wan xalên rêkeftinê ew e ku qedexeya Tirkiyê artêşa Sûriyê ava bike ji bo ku ji bo Îsraîlê tiştekî stratejîk e nabe hêzên Tirkî meselen bargehên serbazî yên Tirkî li Sûriyê hebin ev yek ji xalên ku Îsraîlê daxwaz kiriye dibêje ez nahêlim qebûl nakim ji ber ku metirsiyê li ser asayîşa min çêdike ku hêzên Tirkî li Sûrî hebin. Yek ji xalên din ku Îsrara yanî Îsraîlê daxwaz kiriye li ser îsrara Îsraîlê çêbûye nabe li Sûriyê çekên stratejîk hebin ji ber ku hebûna çekên stratejîk ji bo Îsraîlê metirsiyeke mezin e. Xala din ezmanê Sûriyê wê ji Îsraîlê re vekirî be ji bo ku Îsraîl bikaribe dema ku xwest dît ji cihekî metirsî çû ser wê ji Sûriyê yan jî derdora Sûriyê Îsraîl bikaribe ezmanê Sûriyê bi kar bîne û bikaribe êrişî wan bingehên serbazî bike ku jê êriş çûne ser Îsraîlê. Xala din wê bi alîkariya Amerîka min got welatên Kendavê ev jî xaleke girîng e yanî ev di berjewendiya Sûriyê de ye bêguman yanî li Ji nû ve avakirina Sûriyê wê Amerîka tê de beşdar bibe û wê welatên Kendavê jî tê de cih bigirin. Xaleke din heye hem ji bo Dirûziyan girîng e hem ji bo Îsraîlê girîng e. Korîdoreke mirovî bi Dirûzên Swêdê re tê vekirin. Her wiha li girên Colanê jî Yanî ji Şamê heta Swêde wê sîlah tune bin, ew dever wê ji sîlahan were vala kirin û min got yanî xala din jî di avakirina Sûriyê de wê Îsraîl hem bibe alîkar ku welatên din bikaribin li wî li Sûriyê bikaribin yanî weberhênanê bikin û bikaribin ji nû ve wî welatî ava bikin di serî de Amerîka û welatên Kendavê Siûdiye Êdî welatên din yên Xelîcê yên Kendavê ne.